Orok, Kovan Baqî, weşanên lîs. Romana Kovan Baqî ya bi navê Orok ji weşanên lîsê derket. Kovan Baqî di sala 1972 de li Dêrika Çiyayê Mazî ya bi ser Mêrdînê ve ji dayîk bû. Dibistana seretayî li Dêrikê xwend û dev ji dibistanê berda. Ji 2004 û heya niha gelek berhemên wî yên bi Kurdî û Tirkî hatine çapkirin. Romana Kovan Baqî Orok du pirtûkan dixwe dihewîne. Pirtûka yekem Sîbera Zeyno ye. Ev pirtûk di 2017 de ji hêla weşanên J û J ve hatibû çapkirin. Nivîskar weke berdewamiyê siya gotinê jî nivîsî û di Orokê de cihdavan her du pirtûkan. Xwendekarê cara destpêkê wê deriyê zimanê nivîskar Kovan Baqî veke. Dibe di hevoka destpêkê de ji xwendina xwe ya Kurdî şik bigire. Lê piştî çend rûpelan weke xaçepirsekê ji hev veçirîne wê zevq ji xwendinê bistîne. Ne tenê bi zimanê xwe yî taybet, her wiha bi dane, navdar û bûyerên dîrokî û mîtolojîk xwendevanan di labîrenta ziman û zemên de digerîne û digerîne heya ku wî mest dike. Hê lêlo, bînerên mihûz û birçî, kefrên û kefran, Artemis û Aretemiz, İlûna û Anûlîlî, Epîkur û Eporkur, Medusa û Meduza, Humbaba û Xumaba, ka ez giyanekî bidim we, got hûn bêtirskar bin werin û bi hemû endamên xwe tevî me bibin. Eyn mîna li Adenê û wê diyarê meymûnan, em bi xwîşk û biratî xwe li hev par bikin, got em karibin hebekî ji bin nîrê şaristanî û modernîzmê derkevin. Li hengên romana Orok, Zeyno û Fendon e. Karakterên din yên romanê tev Ewkê û Ewgon e. Demdem monolog lê bi gelemperî bi diyaloga di navbera Zeyno û Fendo de rûpel diherikin. Ev diyalog û monolog ji hişekî bîrewerî diwelidin û li derdora welatekî bi binyat lê bênav. Tevnek raçandî ye. Piştî demekê xwîner êdî xwe ji bîr dike û jêtirê li pêş kitaneke spî li siya Zeyno û Fendo temaşe dike û li nitqên wan dihese. Nasnameya eşqê nîne. Lê hemû nasnameyên min li cem Zeyno ne. Çimkî Zeyno nasnameyeke bê welat û welatekî bê nasname ye. Nivîskar demdem dibe çîrokbêj, demdem jî dengbêj. Ji peyva destpêkê heya ya dawî zimanê xwe yî mîstîk terk nake. Gotinên herî hişk û nerazîbûnên li hemberî qewmînan û zulmê bi zimanekî nerm di devê Zeyno an jî Fendo de dide der. Ew zimanê nerm dema tev li xwîna damarê xwîner dibe, wî dike xwedî helwest. Lê ger ji zû ve hestên wî nebûbine term. Aroro cara dudiyan mistek ax avê çolê û piştî Gilgameş Enkidu xiliqî. Di destana min û girê Gameş de keştiya o te napîştim hilkişiya ser çiyayê Nisîr. Di Tewratê de keştiya Nuh hilkişiya ser çiyayê Ararto yan jî Ararat û di Qur'anê de hilkişiya ser çiyayê Cudî. Madem her sê çiya jî çiyayên welatên min in, îja ka welatên min li ku ye? Orok di bedena nivîskar Kovan Baqî de gerek li rojhilata navîn e. Di bin ezmanê deryaşîn de dengekî uxrevî ye, weke bayê qebelî, germ û nerm fifî guhê mirov dike.